Temaşevanên hêja em derbasî stûdyoya me ya vekirî dibînin. Hevkara min Îman Derbaz li gel min e. Silav bo te Îman. Di rojên gelek aktîv li Duhokê, Kongreya Partiya Demokrat a Kurdistanê, di rojên gelek aktîv ku hîn hûn jî wekî tîma Kurdistan 24 li wir in, bawer dikim mêvaneke rêzdar li gel te ye. Fermo Îman. Gelek spas êvara te baş bîtin Cemal êvara hemû temaşevanên Kurdistan 24 li her cihekê lê bîtin ji Dihoka Dasinya baş bîtin. Ez li Panorama Azadî me di navbera Kêliya Şeda û Çiyayê Zawa li vê derê dibêjim êvara we bi xêr û xweşî û bereket bîtin. Li ser kongreyê çardem yê Partiya Demokrata Kurdistanê bi taybetî di vê birgeyê de ez dê li ser rola jina, jinên serkirde biaxivim. Ev kongre dê çi guhertinekê çêbike heta jin zêdetir bihêne pêş? Aya civake, siyasete ya jin bi xwe ye biryarê det bibîte serkirde? Evan pirsan û çendîn pirsên dî ji xanima Dilîn Serdar, mamosta zanîngehê û rawêjkara yasayî dipirsim. Xatîna Dilîn gelek bi xêr hatî ser çava, spas bo vê derfetê. Destpêkê ya pirsiyar ew e, yanî 25% rêje daye jina endam in di vê kongreyê de, 15% dibine endamên Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê. 85% ya mêra ye. Aya Partiya Demokrata Kurdistanê tê de ew jin nîne ku ji vê rêjeyê zêdetir wergirtiba? Bi re'ya te. Zor spas, zor spas bo te demê hewa û bînerên Kurdistan 24 xweş bin. Bi rastî em şên bêjîn ev e du roj e em borîn rojeka yani gelek du roj gelek keyf û xweşî ne ku ev e yekemîn car e kongreyê çardeyî partî li Kurdis li Duhokê tête nîjenkirinê. Bi rastî ke em şên bêjîn heta roja duwê ya serkeftiya nebû zor pê xweşhal în. Bes eger em bên sehkenê aye bînîn kanê jinê çi kiriye û çi bû hatiye yan jî em şên bêjîn afret çi rolê xwe hebûye di vê kongrê de. Bêguman em yanî eger em bên lênêrînekê bikeyn rast e rêjeya afretê geleka berçav bû, afretê rolê xwe hebû bes pirsyar ew e afret hatiye helbijartin an hatiye wî astê de ke bite astê cihê biryarê. Belkû wekû te amaje pê day me rêjek hebûye 15 sedê. Ez bi xwe ke re'yê min ez bêjim destnîşankirina rêjeyê di vî biwarî de ez bînim tozek lawaziya tê de heye. Boçî eger em pê sehkenê afret û piyaw her dukiyan wek yek in. Di mafan de destkirda yanî destveînana mafan de herwasa cihê karînana biwarê siyasî de mena wê wate ew e ku afret xudan şiyan e. Şiyan e bo dengdanê, şiyan e cihê bide cihê biryardanê. Bes me bi giştî yanî Partiya Demokrata Kurdistanê ew jin hene ku bişên bibêne serkirde û di cihê biryardanê de cih bigirin? Ez şên bêjime te pê xweşhalî ve jî afreta Kurd gelek şiyanê dixwê tên. Bes eger em bên sehkenê seranserî Kurdistanê bes xala min ew e ez şên pirsyarê bikem aya afreta Badînan ez ez muteekkid im me afretê zîrekê tên yê serkirdeyê tên bes hêşta nehatiye di wacihê de. Boçî pirsyara min her gav ew e aya afreta Kurd xwe an jî ya menteqa devera Badînan hinde ew bawerî bi xwe nîne yan jî afret heta çi ast bite piştevanî afretê ku harîkar bid bo wê ku ew jî bişêtin ew baweriya wê heye ziyatır lê biketin bite cihê biryardanê. Baş. Belê. Xanima Dilîn, gelek cara pirsyar ji layê cîlê taze ve kiçêt nî tête kirin ev ê taze pê digehin. Rast. Aya jin çawa dişêt bibîte serkirde? Erê civake jinê dikete serkirde, partiyên siyasî ne, bo nimûne ez bijim Partiya Demokrata Kurdistanê. Yan jin bi xwe ye biryarê ded bibîte serkirde. Pisyareka zora ciwan e û her gav ez tekîdê lê dikem. Yekemîn xal û zora giring e divêt afretê bi xwe bawerî bi xwe hebitin. Yê dît bine fakter. Bes eger eger min bi xwe bawerî bi xwe nebitin ku ez di çawa şêm vî ême di vê pilê de bêguman heger hemî harîkar bin bo min em min ew twana nabitin. Yekem yekem pêngav debit min bi xwe bawerî bi xwe hebitin. Û yê dît bine fakter an jî em bêjîn stînin ku harîkariya min bikin ez vî rolê xwe rabim. Baş. Bes vêt afreta me bi xwe bi xwe baweriya xwe hebitin bi xwe bi xwe. Baş e. Ev Partiya Demokrata Kurdistanê ji destpêka danana perleman salên not û 91an pêşniyara kotayê kiribû. Heta niha jî 22 ye dîsan li ser heman fikr û ramanê diçin. Aya kota jinê dikete serkirde? Babetê kotayê rastî babetekê dîr û dirêj e, em neşên vî wextî gelek behs bikin, bes mefhûmê kota an jî konsepta kota ya hatî di qonaxekê de da harîkar bidin bo afret şêt ser pêt xwe bigirit. Bes em nûkeyê ji wê qonaxê dîtina min em ê têperîn. Afret ya dirust bûy, afret civak hemî tê digehitin ke afret şêt cihê biryarê bidin, yasa piştevanî wê ye. Wate ew kota hatiye dirustkirinê. Ez li gel hindê bûm di qonaxeka berî pêş wext bes nûke afretê şiyanit xwe yê teyn û bo delîl jî gelek cara hatiye dengê înayn pêş kota mesela heke rêje 15 sadê bûye afreta tê parîş. Nimûneya hilbijartinên sala 2018 yê li Iraqê zêdetir ji 50% jina bê kota çûne perleman. Ewa nimûneka zêndiye bi rastî. Û Partiya Demokrata Kurdistanê jî em wê jî bêjîn pêşeng bûye di înana pêşa jinan de. Meselen duh Serok Barzanî di gotara xwe de di kongreyê de gelek behsa pêgehandina jina serkirde kir. Bi reya te nabîtin partiyên din jî çav li partî bikin, civak jî vê baweriyê ji partî û serkirdatiya partî werbigirîtin heta ku şiyanên jinê kêm nebînin hemberî zalan. Belê. Teb'en bêguman eger em bên sehkeynê me lûtkeya hey me em dibêjîn ke ew parte ye daimeniya piştevanî wan endamê dixwe ye û dîmahêkê em şên bêjîn peyrewekî bi xwe danitin bes di heykeliya wê wê partî de an peyrewê wê ez nabînim dibite astengek xaseten Partî Demokrasiya Kurdistan û me em berçav waqi'ê me jî wê diketin nebûye rêgir ke Afredê çend rolê xwe hebitin. Bes eger ew piştevan bû bo hindê, bêguman dê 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 civak jî harîkar bitin, dê welê ketin ew afrete bi xwe bi rolê xwe yê diristane rabitin û çawa ew jî berawirdiyê bite wekî an jî nimûne dibêjîn şêtin wekî bite afretên dîtir yên cîhanê serkirde yanî dê wê bite piştevan vê haletê de part egel pişta wê bibin. Belê baş e. Li hemû cîhanê hêr jî Yanî balansek çênebûye, yeksanî çênebûye di navbera erk û mafan de hem bo jinê hem bo zelamî. Kêm hikûmetên welatan nebin, mînak Swêdê bînin ku 50% ye. Li hemû hikûmetên cîhanê tenê 20% ya jina rolê weke serokwezîran digirin yan serokên welatan. Baş e, dem nehatiye li Kurdistaneke bi hevrajiyan û ol û netewe û pêkhateyên cuda ku bi vê me navê xwe derkiriye li cîhanê. Ev yeksaniye çê bibît? Belê. Şêm bêjim yanî amajeka geleka ciwan te pê kir ku yanî ke ez dibînim rolê de afretê de afre ez dîsa bijim afreta Kurd. Yanî afreta Kurd gelek şiyanê heyn dişêtin gelek sekter û cihên biryardanê jî pê bitin. Bes û ez li gel hindê me jî afretê bi xwe bi xwe çi piştevanî afreta xwe jî biketin ku wextê bêjin evê şiyan hene eger ez piştevanî afretê nebim ez ê çawa şêm baweriyê de me wês ku sibahî belket ez jî mihtacî baweriyê bim bes ke afreta kurd muteekid im şiyan gelek gelek heye. Baş e. Te gelek li ser wê pirsê rawestiyayî ku Jin pişta jinê bîtin. Belê. Yanî me meteleke eyd nav kurdî de dibêjin dar darî dibirîtin. Mane? Belê. Deskê darî ji darî nebî, darî nabirît. Be, zewala darê nabirît. Kewate yanî bi taybetî di nav Partiya Demokrata Kurdistanê de diyar e tu jî gencekî, mamosta zankoyê, rawêjkareke yasayî. Yanî ew jin hene jinên serkirde ku pişta jinên dî bigirin yan rê bi wa vekin. Kiçe hejarek, kiçe feqîrek, kiçe pêşmergeyek bihête meydanê. Belê. Xaleka ciwan e evê divêt em piçekî tefrîqekê bêxîne du du buwara de. Aye ez wextê piştevanî afretê bim. Ez bes wê afretê bikeme ke ke xizmetkar, kirêkar yan jî tekmîla jimarekê biket. An ez piştevanî wê afretê me ku ez hewl bidem bibite xudan biryar, xaseten em nûkeyê di serdemekî de em pêwîstî nifşekê nîyê afretê ne. Belê. Fikrên nî û hêza nî. Fikrên nî ku bişêtin bişêtin gel dergeh hemiyê cîhanê divekirî ne ku bişêt nîneratiya Baş e. Hikmetê biket li derê. Ev e pisyar. Gelek spas bo xatina Dilîn Serdar mamosta zanîngehê û rayişkara yasayî bû şiroveyên hewe. Lêborînê jî dixwazim ji ber demî neşiyam zêdetir derfetê bidem. Bi vî awayî vedigerim eve stûdya navendî aliyê hevkarê xwe Cemal Kerem bike.